Li başûrê Şingalê pêşmerge cûreha çekêd giran li ber dest in û ew roja dihejmêrin heta wekû gund û komelgehên ma yên Kurdên Êzdî kontrol bikin. Eqîd Zekî Şêraneyî li qeza Amêdiyê hatiye ku cihê jiyana wî bi dehan kîlometran li Şingalê dûr e, lê ew dilgermê kontrolkirina navçeyên ma yên Kurdên Êzdî ye. Her gundekê ma bî, cihekê ma bî yê Kurdê me yê Êzdî dê destê tadînên derê û em hazirîn û amade ne. Em ê li hîviya biryara cenabê Serokê her biryareke bi me bêtin em ê di amadebaşiyê de û ingê dibînin em ê di hazirîn ku em biçîn ew gundên me bistînin. Ji 13 ya 11 ya 2015 were Alayê Kurdistanê li pêşberî navçeyên DAIŞ tê da cêgîr e. Qasim Şeşû jî dibêje li ser biryara Serkirdayetiya Kurdistanê ew yê amade ye biçîte her bûsteka axa Iraqê jî. Bi rastî ev e saleka hemî pêşmergeyê fermanda Şingarê û hemû xortê Êzdiyê Şingarê amade ne. Her cihê ji Iraqê nebe Şingarê her cihê ji hemî Iraqê qiyada ma siyasî cenabê Serok emir bike fermanda Şingarê amade û mithazir e. Yebeşe wekû navekê nû yê serbazî li navçeya Şingal ewan jî amadekarî hene ji bo kontrolkirina alê rastê yê Mûsil. Lê ewan çav li her derekê ye ku hemahengiyek peyda bît ji bo kontrolkirina navçeyên ma yên Kurdên Êzdî. Pêşmerge jî em hev re jî dikarin biçin. Ji bo wê jî em niha li rêya Rûdawê jî re bangewazî dikin ku fermandariyekî hevbeş ji bo vê axa ya Şingalê ku sedî çilê wê maye bê lidarxistin ji cemaet û ji Cemaetê Heyder Şeş û YBŞ'ê û YJŞ'ê hêzên me yên HPK'ê, gerîlayên PKK'ê. Dibêjî terefek jî gelekî baştir e. Fermandeya Hêza Êzidxan li Şingalê çaverê zengekê ye ji bo beşdarîkirina wan di şerê alê rastê Mûsil de. Ji ber ku îhtimal gelekî ji xelkê me tê de bê, zarokên me, keç û xwişkên me, dayikên me ku li destê wan de heta niha bi hezara de mayîn, îhtimal li wan ciya de ebin. Heke dawa li me hate kirin û her wiha hinkê dawa li Wezareta Pêşmerge û Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî heke hate kirin mijarkê bikin û di rêya wan de jî heke ew ê dawê li me bikin me got Hêza Parastina Êzidxanê me amade ne. Hêşta li cografya Şingal nêzî 40 sadê ji axa wê maye destê çêkderên DAIŞ de ku li ser astê Başûrê Kurdistanê jî dibe nêzî 5 sadê ji wan nahya Girizêr û komelgeha Sîba Şêxidrê û Girzerkê û Tilqesab û Tilbenat û Rambosî digel nêzî 15 gundan jî diyartirîn gundê Zorî jî lê hatiye kirin ji wana koç û. Ev dumahîk satirê pêşmerge ye li Başûrê Şingal. Lê ev dumahîk ew xal nîne ew bû pêşmerge hatiye destnîşankirin wekû xaka Kurdên Êzdî ku ew bû biçin. Weke dibêjin di plana wan de ye di demekê nêzîk de tevaya coğrafya Şingalê bixne bin kontrola xwe û biparêzin. Karwan Elî Rûdaw, Şingal.